Büyük barış ancak eşit yurttaşlık üzerine kurulur. Aştiya mazın li ser hemwelatiya wek hev ava dibe. Ba azadiya gelan dibe. Me aştiya mazın wek armanca xwe mazın diyar kiriye. Ev desilat dijî hemû nirxên mezin neyartî dike û siyaseta şer dimeşîne. Dijî gelan baweriyan û cudahiyan şer dike. Şerê sürüştê şerê jin û ciwanan dike. Rast e em ê desilatê bişînin. Lê nabe tiştek wek wê bînin şûnê. Ji ber vê li ser bingeha demokrasiya bihêz, aştiya hertimî, hemwelatiya wek hev û dadperwerî meriya sêyem damezrandiye. Peyama Newrozê bo dijbereyan jî hebû. Digot tirsonek nebin. Guhertin bi wêrekî dibe. Guhertin bi aştiya mezin dibe. Kilîla aştiya mezin jî çareserkirina pirsa Kurd e. Heta ku bernameyek rêk û pêk û pêbawer bo çareseriya pirsa Kurd nebe, encam naye girtin. En azadi